مولانا سيدي أو بدل ما بنا كفارا يا أي كرما يا يا خدي. Cejna Cemayê bi dirêjtirîn cejna Êzdiyan tê hijmartin. Her sal bo heyama heft rojan ev cejn li Perestgeha Pîroza Lalişê de têye gêran. Bi sedan Êzîdî ji hemû deverên Kurdistanê beşdariyê di vê cejnê de dikin. Wan jî gelek hêvî û omîd pê heyne. Daxwaz dikin ku li vê roja pîroz de û li vê perestgeha pîroz de hêviyên wan bêne bicîkirin. Di Êzîdxanê de em ê behsa cejna Cemayê bikin li perestgeha pîroza Lalişê de. Fikirim, fikirim, yana seyedî. Belê wele lew nav de miteheyirên. Ey kerema ya kerema Xwedê yo. Bedîl hatin diçona. Belê wele kê bûn aleyim. Cemaya Şixadê yek ji cemayet herê pîroz e di nava Êzidiya de. Îroka roja yekê ye ku ji şeşî deh dest pê diketin heta sêzdeh bi teîd bi resmî. Yekî peyvê ku tu dibînî berê şibaykê ku dê bi ête perestgeha Laliş îroka wê hatiye perestgeha Laliş gel dev û şibaba û qewala û rêwrismê taybetê girêdayî ola Êzidiyatî ve hatine Lalişê. Ya dî jî perî siwarkirin her sal ku êzdiyatiyê de gelek rêzekî li kewnê digirin. Perî siwarkirin salane nûjen dibin û dê ew perî neçin kek zimzim û kaniya spî wan êne morkirin şeklekî resmî gel dev û şibaba û rêzgirtin ve. Ya dî jî her hêvar sema tête gêran bi şeklekî dînî û gelek şeklekî yekî gotî îsrinc rakêşî ciwan wekî gotî Wekû hemû diyanetê dî ku ev tiştekî girêdayî pêzidiyatê ve tête kirin û gelek cidî jî tête gêran. Dîlaneke taybet wa heyî girêdayî gel dev û şibabê û gel dirûşmê dînî û an ew jî tête gêran li dergehê Kaniyasipî roja qepaxê rojeke taybet e jî ew jî girêdayê çend eşîreke ve pêzidiyatê ve ji gayguşê dê wê wekî remzeke golke dê şwê derînin dê bena ber şêşim siwan û xelat kirin û ewê teyn û gelek yani gelek rêwrismê teyn berê şibaykê roja bije înya têtin ku roja 12 peyvê dête gêran ew jî dê bite wekî dête dête nûkirin dê zigê qapiya şixadî derkev dêtin ava kaniya spî dê û ew ava ji kaniya spî dêtin dête xelat yen û nûjenkirin û dê zivirte ciyê xwe. Cejna Cema yek ji cejnê gelek kevnar û Dêrîn e nava mîtologiya êzdiyan de û kevnariya wê û dîroka wê jî vedigerite hezaratê sala. Bi hukmê hindê ji wan rêwresmê ku tê de derbas dibin, mirov zana ku hindek rêwresm ji wan vedigerine bi hezaratê sala pêş mîladê jî. Êk ji taybetmendiyê di vê cejnê ew e ku geleke dirêj e, yanî dirêjtirîn cejn e wekû merasîm di nav cejnê di êzdiya de ye. Wekû hûn zanin ku cejnê di êzdiya xwe bi xwe du cor in. Corek heye hemû rêwresmêt wê li nava perestgeha Laliş têne gêran û hindek cejnê dî hene rêwresmêt wan li nava mala, nav civakî de têne gêran. Ev cejna hûn bînin ho ku roja yekem e, piraniya rêwresmêt wê jî an jî hemî rêwresmêt wê li nava perestgehê têne gêran. Gava ku însanek bêt qesta evê cejnê bike di nava perestgeha Laliş de gerek e yekem car wextê tê de di nava perestgehê de yekem cihê pîroz heye li medxelê perestgehê ku em jê re dibêjin Pira Selatê, gereke ku li wêrê dest pê bike ji ber ku cihekî gelekî î pîroz e. Duwem jî di nava perestgehê de ku ev sala bi taybet jî piştî civata ruhanî ya Êzdiyan hindek biryar derê xistîn, cilûbergêt munasib ku digunciyayî bin gel pîroziya perestgeha Laliş, zêde behnînê ku wekû rêzgirtin pêxwasî mîna caran di nava perestgehê de bête peyrewkirin. A li vê derê îro em li vê derê ne ji demagê dem hatine vê derê û îro jî mêvanê me ji Efrînê gelek hatine. Bêtirî 45 însan, aîle hatine. Hatine li va cejna Cumayiya Şîxadî huzûra xwe bikin û tewafa bibînin û resma bibînin û wekî ço dibên yanê dilxaşiya xwe jî bikin û alîkariya vî miletî bi vê cejnê pê rabin. Ewel ro textê berî şibakê demê daxistinê anînê vê derê birinê ber ava kaniya spî mor kirinê. Di vê de jî bîranîneke dûr tê bîra min di qewlê îman de kaniya ava kaniya spî berî kewnê ye, berî erd û ezmana ye, berî lewh û qelema, berî çiya û sikana, berî hemû tiştî bîye. Ew ciyê ge Siltan bi melaîkên xwe re gotiyê, ev ciyê heqwar e bi lalişê re gotiyê, heqwar e û sekinî û hêvên avête behra behr meyînand û dixanek jê dixwinî, erd û ezman pê nijînî. A di vê derê de yanî carekî din me re yanî îftîxara xwe dike însanê êzdî kane bê yanî Xwedê bi zat, Xwedê li ser vî erdî sekinî bîye û ewel qedema xwe danî ser vî erdî, ev mala winî û melaîkê winî bîye. Yanî ewel ci li ser vî erdî, kureta erdiyê, mala Xwedê, mala Tawisî Melek a zatî jî wî jî yazmîç kiriye li ser deriyê xwe Tawisî Melek ew gotina wî ye. Gotina wî erd û ezman gîj hev dikirin, qiyasa tê de danîn û lalişek daxistine vî erdî, heft erd û ezman çêkirin, melaîke tê de danîn, gî bi nav kirin bi navê xwe û di pê re jî got ez ebedî me Heyyul Qeyyûm im. Îro rê û resim dête gêran û ez îda miletê me pîroziyê diket û cejna êzdî pîroziyê diket û her sal bi keyf û xêr û xweşî bî înşellah. Me hêviya Xwedê û Şîxay Tawsî Melek her saleke bi keyf û xêr û xweşî ev îd tête gêran. Cema Şîxadî cemeke cema bi hesab e, î pîroz e, heft roj e, heft sema. Miletê me maşallah hatin Çiyayê Şingal, Welat Şêx, Xang û Qebax, Êzîd Elmanya, êd Ewropa, Ermînya, Georgia hinek hatine hêra ez îda pîroziya wî dikan hemû înşallah. Cara hera beriya ez hatîme vê derê ez berî çûme Kahniya Spî û ez dûr re çûme Stûna Miraza û dûr re çûme Ava Kahniya Spî û wan van dera wan û cihên dîtir jî heyne lî zaretî bibin û gelek cihê dîtir jî heyne çinê tê. Em çûnin li hemû cîha zaretî bûn û hane govendê jî. û yanî rastî ez geleke kêfxweş bûm ez hame vê derê û kêfa min dê tê ser ro bê me vê cimayê. Hev roj min divê ser hev di roja bê min divê sevalê xwe bibîn min divê derê. Min divê hemû êzidî bînin van her hev di roja de bêne vê cimayê û cimayeke xweş pêk re bibin. Û hêviya min e ji laliş bi zûtirîn weqt da ku xwişkên me jî bên û saleke dîtir em cimayê li vê derê pêk re em hemû bikin. Û cejna cimayê li hemû êzidiya pîrozî dikim û hêviya min e ji laliş bi zûtirîn weqt da ku xwişkên me yê destê DAIŞ de vegerîn û saleke dîtir em vê cejnê hemû pêk re li vê derê bin. Hereke çi berxwedanê xwe hinê çine ber şêşim, hinê çine ber Tawsî Melek, hinê çine ber Êzî, hinê çine ber Şêxman, herekê çi berxwedanê xwe. Pê dibî hatînin ser jî dikin, herekê û xêra xwe. Çinin mal xwanê xwe din, banî xelkê dikin, xelata ji xelkê red bin, hema ev adet û teqalîtên me ne. Pişka Xwedê min dayîna ev adet û teqalîtên me. Heta min saxin adet û teqalîtên xwe ji bîra nakim. Ma bikujin jî min adet û teqalîtên xwe ji bîra nakim. Terka rê û rismê xwe nadim, terka dîn û olê xwe nadim. Me ji Xwedê û Şîxadê qebûl e. Tawisî melek me bikujin me ser dîn û olê me nebe. Ez sê car ez têm heca dînê me ya xudanê vî gelî xelatê berî îzidya vegerînê û duaka îzidiyê şerq û şam bike şêx û pîra. û va Êzidiya ji destê va kafira xelas ke. Û heca diyanetê me em hêviya xwe jî ji Xwedê û Xwedanê vê îdê dikîn û vê vê cimhe şîxadî dikîn to hewê ser me hilgirî corê ser me hilgirî û tu pişta min hawara pişta min werî û tu vî emî ser çûwaye şingarê hilînî. Xwedê rê û rizmê wê derê jî baş in û Xwedê Êzidî texsîr nakin îd û erefatê xwe û Xwedê mala Êzidîya jî Xwedê vê destê dehşên texsîr nakin. Ez ê tişkî nakim zêd ke hîn ez pê zehretî bim û dua ji Êzidiya re bikim û û ji xêrxwaza re bikim û ji xwe re bikim û avê ji ke hîn ez pê bilind bikim ji Êzidiyê Şerq û Şam re û Êzidiyê Elmanya re zarê min li Elmanya ne ez ê jê re dua bikim mala Xwedê ava cimhe şîxadî ser xêrê bê ez Êzidiyê Şerq û Şam. Xêrê xwazên, xêrê ji Êzidiya re xwazên, xêrê tifaqê ji Êzidiya re xwazên, bibe tifaqekê. Da şixula me jî bimeşe û hêvî gavanê ji destê vê DAIŞ hêviya me me ev xûşk û dakê me ji destê DAIŞ bêt û hêviya me Xwedê û gelkî kêfxweşên van îda rêban îdê me hinên û tên rê û rismê xwe îdê xwe weke berî weke îşele min pojmanên rê û rismê me em îdê xwe dikan em îda şîxarî dikan. Em îdê xwe bi rê verban, em dua dikan, em ji xwe re diroza dikan, em wekî ya Rebbî Xwedê tê zîdiya bigî tifaqkê da xêr û xweşî me jî re bê û min ji destê van kafira xelas bibe. Ya Xwedê û Şîxadî em wê hatîne gelê Şîxadî em Şîxadî em razeka xwe ji Şîxadî bixwazên zarokê me li me vegerîn em ji ber wêkê hatine ber Şîxadî em hatine hêviyeka xwe Şîxadî bikin Şîxadî carekê rojekê van zarwa li me vegerînê em ketine coreka zehmet de vedikete çar sala de Ev zarok winda ne û em tiştekî ji van zarwa xêre malûmatê vê ciwankê û vê xudan xêrê ji me re anîn. Em vê kê jê zanim hêviyê ji Xwedê û Şîxadî dikim Şîxadî li me bi rehm bigerê wan jî bicara. Ez hatim awa jî ez çûma Zimzim û ez çûm min ber Laliş min hemû nas kiriye. Ez gelekî kêfxweş dibim wextê ez têm Laliş bêhna min fireh dibe bi Laliş. Ez weke keçeke ji destê DAIŞ'ê hatîme. Ez hatim min xwe mor kir li vê derê û ez her weke berê ez her ez her ya ser dînê xwe me ez her ya êzidî me ez dînê xwe nexeyîrim û ez gelek ya kêfxweş im zibe li nêv mujtemeyê xwe de ez a ser bilind im ez qebûl kirim her weke keçeka xwe keçeka êzidî ya. Ez xudan kirim li nêv xwe de. Hundirê Lalişa Nûranî tu zanî rêzgirtineke ku em bawerî de ku ciyekî pîroz e yani pêxwaz bitin însan rêzgirtinek li vî cîrê te kirin hemû xelkek î çawa bit vê tu wekî wan bî ew rêzgirtin Olayê zidiyatê de şîn li vî cî yekî gotî vê rêzgirtinek bo vî ciye bitin pîroziyekê didine şînî ku şînî li vê cî ew nakin. Gelek tiştê dî jî wekî gotî Paqijiya wê tu paris ew rênmana êdî ji hêt olî herek şikilekî ew ketin hemû ser wan fere serindeka tên gelek jê nehatîne morkirin çin kaniya spî têne morkirin gelek jê qesta geleka berat li mala xwe li vî cihê pîroz beratê bi xwe dibene mala xwe ku nav wê malê de tiştekî pîroz e nik me Êzidiya di wan rê û risma de Ziyaretîbûn, ziyaretîbûn ji lalişê tête kirin. Bi ca xelkek têtin vê derkê jî bera tir jî xelek dê rêzgirtinê li xwe girtin ji ber ciyekê pîroz e rêzgirtinê li vî cî digirin. We yekem car jî li vê rojê de an roja yekem de berê şibakê ku berekî gelekî pîroz e di mîtologiya êzdiyan de di vê cejnê de heta ku ev ev bere nête di nava perestgehê de rêwresmê cejnê bi dirustî dest pê nakin. Roja duwem û sêyem sema yanî her îro êvarî sema ku rêwresmeke pîroz e ku rêwresmê wê an jî dîroka wê. Ji aliyê mîtologî ve gehta hezaratên salan ku destpêka peydabûna kewnî ku ji aliyê dîrokî jî ve mirov dizane ku hezarateke geleke kevnar e. Piştî çend rojê sê rojê dumayîkê çar rojê dumayîkê çend me wehey Perî, perî siwarkirin. Perî siwarkirin jî rêwresmeke geleke pîroz e di nava vê cejnê de û paşan jî golik ku sê eşîre pê radibin, Qayîdî û Mamûsî û Tirk û dîsan berê şibakê perestgehê diînin avê jî lê dikin ku ev jî hindek pîroziyê taybet heyne di nava evê perestgehê de. Girêdana êzdiyan bi van cejna ve girêdaneke ruhî ye. Yanî ka çawa diyaneta êzdiya me gelek carî dûpat kiriye di nava tarîxa êzdiyatiyê de ku ka çawa diyanetekî siruştî ye, piraniya vê rêwresmê jî siruştîbûna ayînê êzdiyan êkcar yanî tesbît dikin. Bo hindê rêzgirtina wan beramber rojê, rêzgirtina wan beramber qurbanîdanê, rêzgirtina wan beramber mirovî, rêzgirtina însanî beramber însanî bi xwe piraniya wan vê rêwresmê de xuya be. Yanî îro resmê Misalê çû jî dî îro îsal jî min dî, îsal tiştê getê de min dî yanî hemasekî, rewşek wekî ço dibê coşekî mezin di nav miletê me de heye lê dilşikestî heye jî. Yanî ez Efrîniya zanim, Şengaliya zanim, daha jî kir erê em têne Lalişê, em resma pîroz dikin, bimbarekî dikin, bîr anînê bi hezar hezara em bavkal dixa resma tîne ber çavê xwe Lê tiştin hene jî yanê dilê di dilê me de dimîne. Bi hezar hezara jinê di me, keçê di me di bin destê dijmin de ne. Efrîn a rengîn, ciwarê Êzîdiya, ew welatê me yê Êzidî bihiştek bû ew jî di rojhilat di rojhilata di rojava de di Kurdistan rojava de ew jî di bin destê xelkê de ye. Em gî koçber bûne, penaber bûne li va dera. Bêtirî 150, 60 malî em li vê derê ne. Dema em li Efrînê li welatê xwe me vir resme dikir. Bes ne wekî vana gor gor mewcûdiya me li wê derê, gor ziyaret dime, gor tewaf dime, wek îro me qurbanê dixwe dikirin. Yani ne wek îro meselen teselsula rû resmê li vê derê dibin, wî şeklî li wê derê nîne, laliş nîne. Ema ziyaret hebûn, mezarat me hebûn, me qurbanê dixwe dikirin. Tişteke kêm û zêde nîne weka par û pêrar înşellah dê te gêran. Sê roja sê sema ya çara periya ya pênca qabaxa ya şeşa mûrkiriya berê şibakiya ya hefta îda. Îda li hewşa kaniya celsa kaniya spî sama dête gêran û celsê Şêx Şems li gegûşê Şêx Şems sama jî tête gêran û li avayê dikare bi xêr Şêx Ebdilqadir li Rehmanî li wê de sama dête gêran eva roja taliya îd dê xetim kir. Welhemdulillah û şikir weka par cema Şîxayê dête gêran û înşallah tiştek nîne û miletê me bi tîfaqa û bi xêr û xêrat û Şîxayê dua li miletê hemû înşallah. Merc nîne ku tu li hazir bî bes belê însan nav miletê xwe de bitmerce ku însan li gel wan jîtin û ku her guhorîneke çêd bitin temaşe biketin da biqaretin bitir karê xwe biketin ya dî jî coqet sê coqetê tên coqeta babê şêx wahayî. Coqeta pêşîmam ya heye şêxê wezîr û ewê tên ya ya ev van coqetê di mesê coqetin ew mecbûr e ku bên ji ber evê samakêş fere ser wan ku bên samayê bikêşin çengû girêdayî wan hemû kes niqaritin van kara biketin qewal qewalê bes sevê dev û şibabê wekî gotiye fere ser wan ku ew karê xwe bikin hemû kes niqaritin ev tiştê girêdayî hindek însana vê taybet in. Yani babê şêx li ciyê xwe û ku li coqeta xwe vê tu bimînitin şêxê wezîr hosa evet girêdayî karê wan e. Wextê Êzidî têne perestgeha Laliş kewata hatine heca xwe ya pîroz, hatine perestgeha xwe ya pîroz. Piştî rêwresm dumayîk jî tên. Ew kesê li vêrê me yê çunkî bi hezarata Êzidî ji derveyî welatî jî tên. Ê ê hundirû, ê daxil û ê xarijî gava ji perestgehê xilas dibin, gereke tiştekî ji vêrê li gel xwe biben. Wekû hêmayekî pîroz bi ava kaniya spî. Hinek nanî digel xwe diban, hindek zeytê digel xwe diban, hindek ava kaniya spî xwe bi xwe digel xwe diban. Wekû hindê ku eva çoye cihekî gelekî pîroz e ku ava wê wextê ji perestgehê diben bo mala xwe, yanî wisa ruhî yan ji aliyê nefsî ve gelek murtah dibin bo hindê pişikdarî di rêwresmê pîrozê di ayînî de kiriye. لو يار وراد اخذ دبر بونسينا يا يا اي كرما يا خذ بفكر الوان بدينا بلي والله قوه خونا دا غفلان وبخيلا بخيلا يا سيدي لو رونا نبدا ما شوفوا قنديلا يا يا اي حكومتها يا خذ.